Di zimanê Kurdî de ji aliyê xebatên zanistî ve qadeke berfireh heye ku qet li ser xebat û lêkolîn nehatine kirin. Ev yek ji aliyê perwerdê û lêkolînan ve kêmasiyeke mezin û girîng e. Mijûra ji tikî dîtiyan Profesorê kîmyayê yê Zankoya Dicleya Amedê Bahattin Gümgüm jî di vê çarçovê de piştî xebateke 15 salî ferhengeke zanistî derxist. Du ferheng hebûn yek Parisê bû, Enstitûya Parisê, yek Enstitûya Kurdiya İstanbulê bû. Di her duyadan hinek pêv rast nebûn. û çaxê hat serî min gerek berê ferhengek were nivîsand. Li Tirkiye gelek caran de hate gotin ku zimanê Kurdî ne zimanê zanist û şaristaniyê ye û têra xwe nake ku li ser xebat werin kirin. Baveriya min ev e ku zimanê Kurdî di teknolojiyê de, di fîzîkê de, di fenê de, di kîmyayê de her ji zimanê Tirkî daha çêtir e. Di ferhenga termên fenî ya Kurdî de nêzîkî 26,000 bêje hene û li Bakurê Kurdistanê yekem ferhenga zanistî a Kurdî ye. Beryana 800 salan zanyarê Kurd İsmail Ebulîzê Cizîrî yekem robot di cîhanê de çêkir. Lê 2015 de ferhenga yekem ya Kurdî li ser zanistê derket. Ev xuya dike ku di Kurdistanê de potansiyela zanistê xurt e lê xebat kêmin. Mayrûksel, Rûdaw, Amed.